Belê em berê xwe didin berxwedaniya gel li ser bendava Tişrînê. Çalakgerên herêma Cizîrê bi daxuyaniyekê çalakiya xwe dewrî xelkên kantona Reqa, Dêra Zorê û Tebqayê kirin. Di vê derbarê de daxuyaniyek dan û gotin, Heta parastina bendavê neyê misogerkirin, ew ê dev ji çalakiya xwe bernedin û wê serkeftin ya QSD, YPG, YPJ û pêkhateyên herêmê be. Di şexsê şehîdên bendavê em hemû şehîdên Tevgera Azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Berxwedaniya gel û QSD'ê ku ev 47 roja li ser bendavê berdewam dike û wê ev berxwedanî berdewam be hetanî ku em bendava xwe em rizgar nekin, em azad nekin, em bi dest nexin wê ev berxwedanî wê her û her berdewam be. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyê xwe ku îro her kes berê xwe dide hêza xwe, dide bendava xwe û li kêleka qeseda xwe ku dest bi dest li himber va topebaran û êrîşên dewleta Tirk disekine, ev gelaya wê azadiya wî wê misoger bibe. Îro wek gelê herêma Cezîrê, Amûdê, Qamişlo, Til Hemîs, Tirbespiyê îro em erka xwe dewrî hevalê xwenî Tebqa, Reqa, Dêra Zorê dikin. Em ji war dibêjin serkeftin a me yê, wê serkeftin teva me be. Bijî berxwedana QSD'ê, bijî berxwedana YPJ'ê, berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan. Bijî berxwedana QSD'ê.